Kele kela germê ye. Penaberên kempa Berdereş li bin siha çadiran dimînin. Ji ber ku li gorî xiştê belavkirina karebê, demjimêr 6:30 spêdê ta ku 12 nîvro, demjimêr 4 ta ku 7:30 êvarî wan kehreb nîne. Çi dem germa gelekî heye li vê derê bê kehrebî? Alî wedayê kehrebayî saet 12 tê heta saet 4. Kehrebe biçikekî kêm e, dinya germa ye. Saet 11 bihata heta 5 baştir bû ji bo îxtiyara, ji bo nesaxa, ji bo zaroka. 4822 penaberên Rojavayê Kurdistanê lê kempa Berdereş dijîn. Mehane bo her êkî ji wan 22,000 dînarên Iraqî dihêne mezaxtin. Beşek ji wan ew pare têra naket. Nemaze ew malbatên nexweş hebin. Pêtiviyên wan zêdetir in. وضعي من كوكتني وضعي مادية كوكتني أم اشترى بين هوتن في الماجو أما دار كما قد كما يبشغلن تزوني جو أم دار ناخست جبر هر ما بيت 22,000 بسمة ودار شدكي و اشتا نامجي جيران مال حوار دكن أم جم دي كونجي تينم بدين حتی ایمیت دی سامو شینی دینه دادن دینه خود چیش که اینی ساق دکن اندمینی. Beşek ji giriftên penaberan girêdayî saziyên navxwe ne. Dê hewldanê ne ku çare bikin. Beşê din ku parê xwarinê ye saziya WFP standardek danaye. Dişiyan danîne bihête guherîn. Me hewl daye ku em gel daireya kehrebê û cihê peywendîdar ku xiştê wan bihête bedelkirin yê dana saetê kehrebê. یا خارنه WFP الديف معايرة خل كامب دي نسبت تا توزيع كرن هنده كريتيريا داناش هميا ناگریتن بل الكامب بردارش دنه هميا چونکو پنابره و یعنیه. Lê gorî amarên Komîsyona Bilinda Penaberan 244,207 penaberên Rojavayê Kurdistanê lê 10 kempên Başûrê Kurdistanê dijîn. Kempa Berdereş lê sala 2014 hatibû durustkirin bo awarên deşta Neynewa. Lê sala 2019 dubare hate bikarînan bo penaberên Rojavayê Kurdistanê. Ez di nav êk ji dikanên kempa Berdereş de me. Ev e tomara wan ya qera ye. Xîvetên dewrûber bara pitir bi qer tişt kirîne. Bara pitir jî ew tiştê kirîn yên xwarinê ne. Û ew dibêjin me pare nînin em bideyn. Lewma tomara qera da nivêsîne. Ta gehiştê wî radey xudanê dikanê jî dibêjîtin êdî min jî pare nînin ez tişta bikirim û firoş me xelkî. Eyûb Nisrî Rûdaw. Kempa Berdereş.